Hevserokê Konseya Rêveber ya KCK'ê Cemîl Bayik ragihand ku ji bo bikaribin kongreya xwe pêk bînin divê dewlet jî agirbestê ragîne û hinek kes li Tirkiyê hene dixwazin aloziyan çêbikin. Hevserokê Konseya Rêveber a KCK'ê Cemîl Bayik beşdarî bernameyeke taybet ya kanaleke nêzîkî PKK'ê bû û li ser proseya banga Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan axifî. Cemîl Bayik derbarê proseya ku hatiye destpêkirin de diyar kir ku pêşxistin û xwedîlêderketina vê pêvajoyê ne tenê karê Kurdan e, divê destpêkê CHP û hemû hêzên demokratîk vê berpirsyariyê li ser xwe bigirin. Bayik li ser banga Ocalan amaje bi vê yekê daye ku ji bo pkk kongreya xwe pêk bîne divê dewlet jî agirbestê rabigîne û niha di şert û mercên heyî de kombûna kongreyê metirsî ye. Bayik dibêje, li Tirkiyê hinek grûb hene dixwazin aloziyê çêbikin, eger dixwazin pirsa Kurd çareser bikin û ji metirsiyên li Tirkiyê rizgar bikin divê dest ji vê lêgerînê berdin. Bayik derbarê rêketina li Sûriyê jî anî ziman ku destpêkeke û erênî ye. Bayik dibêje, gelên li bakurê Sûriyê bi berxwedana xwe bi ser ketin. Ya Elewiyan biparêze jî gava Rêber Apo ye. Ev gav ne tenê bo Kurdan e, belku ji bo hemû gel û baweriyan e.